Baş e. Em dê li vêre gelek pirsiyara keyn ji Wezîrê Samanên Sirûştî Hêjayê Kemal Mihemed li stûdiyê mêvanê me ye. Gelek propagende hatîne gotin, gelek axaftin hatîne kirin. Lê ser wan eqdên herî dumahiyê ku şanda Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya Cenabê Serokwezîran Mesrûr Barzanî li Washingtonê bû, du girêbestên mezinên zebelah îmza kirin digel du kompanyayên Amerîkî. Aya ev girêbesta taze ne yan jî pêştir bûne, hatîne nîkirin? Çi mesele ye ku Iraq dibêjîtin Kurdistan naftê bi qaçax difirûşîtin, boriyên naftê hatîne rakêşan? Bi giştî van pirsyaran û gelek pirsyarên dî dê ji Hêjayê Kemal Mihemed, Wezîrê Samanên Sirûştî bikem. Hêjayê Kemal tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 ser çava. Zor spas Îman xan. Ser her du çavêt min. Carê em ji van propagandeyên li ser astê hindek medyayên Iraqê û hindek sosyal medya li Kurdistanê û hindek kesa ku bo berjewendiya xwe diaxivin behs bikeyn. Çi mesela firotina naftê bi qaçax heye li Kurdistanê? Mesela bi tankera yan jî boriyê bi qaçax çi rastî bo heye? Belê. Zor spas Îman Xan. Bi rastî babetê naftê babetekî yekcar giring e û yanî peywendiyeke rasteqo ne bi deverê bi tenê ve heye. Lewma xelkek li cihekî dîtirê jî tefsîratê ev e têne kirin. Nafta me wekû hemî dizanin bi rêka kompanya berhem têt. Ev kompanyên ku li herêmê jî şor dikin rêjeyekî ji evê berhemênaneya hey. Yanî heke muedel muedelek yanî kêm û zêdeye hey bes wekû muedel teqrîben 60 sedê berhemê me ye 40 sedê yê kompanyan e. Taban pêş rawestandina evê naftê me 400 hezar bermîl tinartin. Bes nûke ji ber ku Çendîn heqil me hene neh yanî pênc heqil ji wan heta nûke êk bermîla naftê piştî ku ev biryara dadgeha Parîsê derketî berhemhênana xwe nakin. Lewma tenê neh eqd neh heqlê diman ji mecmueyê çar de. Întacê me teqrîben 280 hezar bermîl in. 280 hezar bermîl rojane? Belê. 280 hezar bermîl in rojane. 60 sedê ji va yê me ye, teqrîben 40 sedê jî yê kompanyan e. Baş. Heke bo da ku wekî bêjin reqem sanahî lê bêt em hesab bikin 300 hezar bermîl in. Ew 300 e mana wê 180 hezar yê me ne, 120 hezar bermîl yê kompanyan in. Ev 180 hezarê me em 65 hezara em tasfiye dikin rojane ji ber babetê sotemeniya mihetata, nafta reş e, dîzil e û her wisa babetê panzînê ye. 65 jê biçin mana wê mane li wêrê 115 hezar bermîl. Ev 115 hezarê me hiç şêweyekî me nedaye çu yanî çu layenê ji derve neçûye ji derve jî belkî me daye sê mesfa mesfa kar û lanaz û qeywan. Boçî va her du mesfa çunkî ev ed nîzamî ne, dostê jîngehê ne, ne wekû ev mesfayê dîtirê ev ê derveyî yasayê pêkî nayên û kartêkirinê li jîngehê dikin. Em dene wan dikene muşteqat, ew muşteqat têne firotin. Hereka evê naftê ew 280 hezar bermîl rojane ekîd yê di kompanya û yê di me herekekî pê dikin berf va mesfa ve tên. Xelkek wisa tê digihît ku ev e hema ev nafta ya ji heqlatê te derê û ya çî te ji derve çunkî sinorê te hîn û xalê sinorî muraqeba evê dikin wekû Wezareta Samanên Sirûştî hîç neftek hîç cihek jî Tenê ji va her sê mesfa zêdetir me nedaye. Baş e, ew nefta bi tankeran diçîtin, gelek cara hindek kesê tên teswîr dikin. Ew çi nefta ji kî ve diçîtin? Ya kê ye? Belê, me gotî, yanî beşek yê me ye, beşek yê şirîkatan e. Bes eva me hemî bo tenê bo mesfa, eva her sê mesfayê serekî diçin. Bes mesfa wextê tesfiye diket hindek berhem jê derdikevin. Ji wana nefta spî ye, ji wana nefta reş e, ji wana heavy fuel oil e, dibêjin HFO, LPG ye. Taban wextê ve tasfiyet bît berhem jê derkevin ew berheme tê te veguhastin bije çi bû memelê çîmentoyê bin yê asinî bin nefta reş barabtir bû wan çît bû mihetatê me çin. Bes xelkê çend va seyara û ewa va tankera bînît wisa tê digehin ku ev e hemî ew in ewe çine ji derve. Ew tankerên li ser rêyên hidûdî têne dîtin ku çine derve ew yê kê ne? Belê. Taban ew tanker hindek ji wan ew kondensêt jî ji kormor û eve derdikevin. Ew jî dîsa her yê yê kompaniyê wekî bêjin evê berhemênana gazê dikin. Yanî eve ew in ew ê ku neêne tasfiyekirin. Eva jî heke tu rêgiriyê lê bikey mena wê xezanê yê mesfadê hemî pir vebin yê dîtirê Tasfiye naête kirin. Yanî tu mecbûr î sê berhemê teyîn gazê. Gazek gaza caf e bo mihetata çê mihetatê dikare bê. Êk jî kondensêt e ku nefteka sivik e ew lazim yanî nizbeyek derdikevît ew jî bête gel LPG ku bo gaza malan e. Ev her sê produkte ji heqlê gazê derdikevin. Yanî Kurdistan naftê bi qaçax nafiroşît? Nexêr, ne me firotiye û ne em firoşin û ne. Hîn çawa bersiva wan tohmetên Bexdayê didin ku dibêjin Kurdistan naftê difiroşîtin, parê wê jî bi xwe re dikin, hîç hesab wekû kîtabekê jî nadene me. Ev nafta tête firotin li dax taban bîte wekî bijin muşteqat li mesfa. Me eve ne li hikûmeta xwarê veşartiye û ne li xelkê xwe jî veşartiye. Me gotî, me teqrîben 180 bermîlê teyîn. Ji va 180 ya 65 em dene mesfayê xwe bo mihetatê dikare bê. Evê dî jî dibine muşteqat û eve jî hemî li mîzan muracea eve hemî yê dihatine hesabkirin. Çend kemiye bûye, çi berhem hebûne û çawa teserruf pê de hatiye kirin dîsa eve hemî ya hatiye tesbîtkirin. Mesela wan eqdên bi bihayê 110 milyar dolaran berî du heftiyeka we li Amerîkayê îmza kirin digel van her du kompanyayên Amerîkî. Di şey bû me bêjî ev eqde nîne yan pêştir hebûyne hewe nîkirîne? Ev eqde taban pêştir li 2007 û heştê ev eqde hatbû kirin. Êk ji wan eqdê mîran e li gel kompanya Ginêl hatbû kirin. Belê ew çendîn sal bû ev eqde hatiye kirin tinê nav û hîç kiryarek nebû. Li gel vê kompanyê hindî wekî bêjin danûstandin em negihiştine netîcê. Axir tişt çû mehkema mehkemê li Brîtanya mehkema tehkîm û di mesleheta me derket û ev heqle careka dîtirê wekî bijin xawendaritiya wê bo hikûmetê zivirî ve. Ji ber ku babetê gazê babetekî êkcar giring e bo me wekû herêm, her wisa bo Iraqê, her wisa bo kompanya. Bo çî? Çimkî me jêrxaneyeka karebêya hey, em pêtivî sotemeniya gazê ne. Ew gaza li ber destê me tenê 50 sedê pêtiviyê di me dabîn diket. Lewma li gel heqlê mîran ke heqlekî gazî ye, heşt milyar pê sêcar yê gazê tê de, me ev eqde li gel kompanya HKN ya Emrîkî, çunkî ê kompanyeke tewacuda wê ya li herêmê hey, li heqlê sersing yê karê diket û ya serkeftî ye, li heqlê Etrîş ya şolê xwe diket û ya serkeftî ye û ji ber ku pêtiviya me babetê gazê bo sotemeniya wêzgehên beremênana karebê ku xizmeta herêmê jî û ya Iraqê jî diket, me ev eqde li gel va yê îmza kirî. Bes wekû kompanya HKN hîç kêşa qanûnî li ser vê kompanyê nîne û li du heqlê dîtirê jî ya şor diket û axir biryara qerara teshîh ya emrê temîzê li 24 î sê 2025 Hikûmeta Îtîhadî bi xwe yanî ev e ya gotî ev ê kompanyê çi kêşe li ser nîne. Ev e nisbet heqlê mîran ke heqlekê tinê gazî ye. Heqlê dîtirê yê topxane ev heqle jî gaz jî ya tê de û neft jî ya tê de. Me li gel kompanya Western Zagros ev kompanya Western Zagros her kompanyeka Emrîkî ye û berî nuke jî û nuke jî heqlê Kurdemîr yê destê wan de. Ev heqlê dîtirê jî kompanyeka Espanî lê bû, navê Repsol bû. Evê kompanyê jî dîsa bi heman şêwa dîtirê kar tê da nedikir, bes eve negihişte merhela ku çine mehakima ava. Evê kompanyê xwe seheb kir, heqil careka dî bû me wekû hikûmet zivirî ve, me li gel vê kompanyê Western Zagros careka dîtir ev eqde li gel tinê navê kompanyê Tinê kompanya heke wekû heq li her heman heq lê bere, li rûyê qanûnî jî hîç kêşeyek li gel Western Zagros nîne. Baş e. Ev kompanyayên henê bi rastî jî Emrîkî ne, ji ber gelek propaganda hatine kirin ku Kurdî ne, şiklekê Emrîkî, navekê Emrîkî ye dayê. Çi rastî bû vê heye? Welayê kompanya kompanyêt Emrîkî ne û ez bêjim her êkî divê jî çê seredanê va kompanya biket. Em ji qesam çi propaganda bo çi kompanya û çi a nakin. Kompanyet Emrîkî ne û tewacuda wan li herêmê ne şinûke ev e 2007 û 8 were yê li vêrê û şolekê yekcar başê dikin. Sê heqlê dîtirê me gotî Western Zagros heqlê Kurdemîr dest dabû, HKN heqlê Sersink û. Etrîşê dest da û ev her du heqlê dîtirê jî yêt wergirtîn çunkî du kompaniyêt xwedan şiyan in lewma ev girêbeste me li gel. Karê van kompaniyan li gorî van girêbestê taze kengî dest pê diket? Li dûv ew girêbesta me kirî teben eva heqla ev kompaniya yanî taze dê tê da şûrkend mawê 18 heyva da heqlê mîran em teweqe dikin 50 heta 70 meqmeqê gazê ku ew wehdeyeka ya wekî bêjin gaz pê tête qiyas kirin an jî pê sê car yê di gazê yanî em teweqe dikin Nabeyna 18 heta 24 heyva de eva heqla her du dê berhem hebî. Mesela 110 milyar dolara bo girêbestên digel van her du kompanya yek bihayê 40 milyara yek jî 70 milyar dolara ye. Ev e bo çi wextekê diyar kiriye yan jî na? Îman Xan, ev babete gelek tefsîrat hatine kirin û heke me 110 milyar hebin û bo çi wez'ê me vî şiklî ye. Taban ev hesabe çawa hatine kirin? Êk, heqlê mîran, me gotî heşt trilyonê pê sêcar yê di gazê tê de. Ev pê sêcar yê di gazê bi se'ra evro heke tu hesab bikey teqrîben 40 milyar dikeve. Her wisa heqlê dîtirê jî yê ku topxane jî ew ê 5 milyar pê sêcarê gazê tê de û 900 melyon bermîl. Ev el dûv hesabatê se'ra ya OPEC ya vê gavê an se'ra gazê ya vê gavê heke em hesab bikin ev e dê derkeve. Bes çêdibî ji vî reqemî pitir bî çêbî kêmtir jî bî. Çunkî ev e bo maweyekî ne kêmtir ji 15 sala heta 20 sala heta ev wekî bêjin heqle dê berdewam bin. Baş e. Cenabê Wezîr, di kombûna evroke de Daxuyanî hate danî Encûmenê Wezîran ku ev karê Iraq qet ne destûrî û ne yasayî ye, sizadana bi komela xelkê Kurdistanê ye, bila hikûmeta federal pêdaçûnê bi biryara xwe de biket. Gelek şirove hatine kirin li ser mesele pêdana mûçeyî, dihate gotin ku Kurdistanê şiyanê theyn mûçeyê mûçexoran bidet. Kurdistanê şiyan hene mûçeyê mûçexoran bidet û nadet? Wellahî Kurdistanê şiyan hene heke nefta me çoba wekî berî nike me ez bêjim vê kabînê de me wekî bêjin mûçê mûçexurê xwe me dabûn. Bes ragirtina neftê bî tu vî şiklî bî nexêr ne me şiyan hene ne ew îmkaniyat hene. Bilanê xudan yanî waqî bî. Bes li vêrê ez bêjim cihê şermizariye bo hikûmetek Xwe xudan wekî bêjin dustûrek bidanît û evê reftarê li gel hewlatiyê xwe biket. Heke em pisyarê ji xwe û ji wan bikin, aya em ne Iraqî ne? Belê. Aya ev e ne muwezifê yê durustên? Belê. Çunkî bawer bike ew rêkopêkiya ku bi rêka UPN û Wezareta Darayî ev e hatîne kirin û hejmarî min û ev e ew rêkopêkiya vê gavê li herêmê heye çêbî li cihê dîtirê Iraqê nîn. Aya va muwazifa dewama xwe kiriye an ne? Belê. Yanî ser çi esas û çi qanûn tu rabî moçê xizmetkarekî xwe yan fermangeheka xwe yan wezareteka xwe rabigirî. Ez bêjim ev e cihê şermizariye bo hikûmeteka ku vî şiklî ev ê reftarê biket. Bes ev fişare ekîd hebûyne û dê hebin jî û ayinde da jî dê hebin. Vê rêkarêk yasayî ev e bête çareserkirin. Hemî rêkar jî me yê digirtîn. Yanî êk ji wan heke em bêjin berî nike kêşa naftê bû. Iraqê daîmen digotî êk ji sebeba dikire kêşa naftê. Li vêrê ewan çi daxwaş me kiriye? Gotî nefta herêmê vê bi rêka Somo bête firotin. Me gotî em razî ne. Bes neke Iraq ya dibêjît ew neft rêka me nayête firotin belku bi qaçaxî û bi rêka boriyên qaçax û Nexêr bila Iraq bo rê veket heke êk bo rê gir wê gavê bilanê guneh yanî kemtir xemî bilanê ya herêmê bî. Gotî bi rêka Somo bête firotin me gotî çu kêşe nîne bi rêka Somo bête firotin. Gotî dahatê wê bo xezîna ya ya Îtîhadî bizivirît, me gotî çi kêşe nîne ew dahatê wê bo xezînê bizivirît. Nûke meseleya nehnartina naftê li kî ve ye cenabê wezîr? Mesela pêştir şeş dolar bû, kire 16 dolar, bû çî nûke nahête hinartin, sebeb kî ye? Aya ev kompanyayên epîkor in sebeb ku naft nahête hinartin yan jî hikûmeta Iraqê? Û Tirkiya ye. Kê sebeb? Îman Xan, me me gotî, me wekû hikûmeta herêmê nefta me bi rêka Somo biçî çi kêşe nîne, dahatê wê bo hikûmeta Îtîhadî bêt çi kêşe nîne. Ev girêbestê ku Iraqê mehkema Îtîhadî li 15 du 2022 eqdêt herêmê hemî lexo kiribûn. Yanî nahiya qanûnî ve wekî bêjin poçel kiribûn. Bes me dakokî li eqdê xwe kirin çunkî me li dîf yasa Wezareta Samanê Sûriyê jimare 22 ya sala 2007 û eva kompanya heke senedekî qanûnî neba netihatin ev girêbeste kirin. Me dakokî kir li mehkema bedae mesleheta herêmê de derket, îstînafê mesleheta herêmê de derket, Temîzê li mesleheta herêmê de derket. Li axir tişt qirara teshîha temîzê li 24 î sê ew jî li mesleheta herêmê de derket. Vêrê madem eqd timam in. Kompanya dibêjin ev e madem eqdê me dûv qanûna Iraqê ya durist in, dûv qanûna ya derekî jî durist in, vê kar bi naveroka va girêbesta bête kirin. Wezareta Naftê gotî ne em dê terefekî sê înin dê kulfê tehdîd ket. Me em û ewê rê keftîn kompanyeka Emrîkî ye û McKinsey ew ku bêt evê biket. Kengî dê hêt? Boçî heta nûke nehatîne? Heta nûke wellahî boçî nehatiye taben Wezareta Nefta Îtîhadî vêt evê girêbestê biket hêj nehatiye. Naverû ew ew dibêjin em eqdê nakine binema. Kanê ev kompanya dê çi wekî bêjin çi biryarê det netîcet wê dê çi bin dê ew bît. Kompanyêt me vê nedirazîne. Yanî ev e êkiş kêşan e. Ya duyê jî ev kompanya dibêjin çi zemanat hene parê me dê ête yanî ête dan bo me di wextê xwe de. Çunkî eva kompanya me 11 melyon û 286 hezar bermîl me teslîmî Iraqê kirîn ser daxwaza wan ji 25 şeşî 23 heta sîhî yazdehî 23. Di xîlalê pênc heyva de me neft teslîmê Wezareta Naftê kir. Heta nûke êk dînar û êk dolar neda eva kompanya. Ev kompanya tirseka ya li dev wan çêbû. Bêjin çi zeman heye em careka dîtirê nefta xwe teslîm bikin û yanî em radestê hikûmeta îtîhadî bikin û parê me nedite ve. Ev e wekî bêjin dîsa êkiş sebeban e. Gava hîn Amerîka wa ev Hemî mijare ev hemî kêşeya digel Wezîrê Derve yê Amerîka digel layenên diyên berpirsyar we dîtin we kombûn kir hewe behs kir bo çî nahên bibine terefê sêyê bo çareserkirina vê kêşeyê. Terefê sêyê manê hatiye destnîşankirin kompanyek her ya Amerîkî ye. Em û Wezareta Naftê her du em ê rêkeftin bes bo çî neyînayne? Wellahî ev e cihê pirsyarê ye çunkî eqd dê li gel Wezareta Naftê tê kirin. Bi rastî wekû Wezareta Neftê bi wî şikliya cidî nîne nefta herêmê biçît. Sebeb? Sebeb ev hêza aborî nevê destê herêmê da bî. Yanî vê daymen wekî bêjin meşakil bêne pêş, kompanyek Îngileyê bikin. Evel dû teweqeatê. Alternatîf çi ye cenabê wezîr? Ev e hêşta heşt mangê dimayîn sal dimahîk bihêtin. Nûke hikûmeta Iraqê ya dibêjît mûçeyê fermanberan nadem. Aya çi garantiyek heye ku ev sale fermanber mûçeyê xwe werbigirin? Çawa ev kêşe dê hel bît? Wekû zeman ekîd qanûna budceyê ya diyar e, ew parê bo herêmê hatiye destnîşankirin dîsa ew jî diyar e ku dorê 13 milyar û nîvan trilyon û nîvan in ew ê nûke hatiye sarfkirin tenê çar e. Yanî li 24ê heyvek ma heyva 12 neda gotî hewe tecawuza kirî. Heke em bêjin taban ew jî neheqî ye bes heke em bêjin jî di balansa salekê de mûçeyek ev e bo kêşe. Bes ne meqûl e heşt heyv bine kêşe çar heyv bêne danan û ev ê jî bo berî eydê ekîd encam nabin dê mînin piştî eydê û ku wekî bijin çareserî bête kirin bes ev e Wezareta Darayî pitir wekî bijin ya li ser evî xetî ku bû çareserkirina evê. Belam Iraq ya dibêjîtin heqê hewel nikmeyê xilas bûyî Serokwezîrên Iraqê dibêjîtin ez yasayê binpê nakem ez pabend im. Kewate çareserî nîne vê kêşeyê. Alternatîf çi ye? Şûngir çi ye? Taban Iraq par wextê heyva 12 mûçe nedayn. Heyva deh qirar da ku mûçeyî nehinêrin, heyva 11 û 12 hewa dît bi zorî hinart. Belê. Bo ev sala heyva pênc nehinart, yanî hesabê bike. Belê. Vêca bo ew heyva 12 wextê nehinartî, taben gelek hewl hatine danan, gotî sal timam bû, hîç çêweyek çênabît, yanî em bizivirine ve ether rec'î, bizivirine sala ku 24 ê. Bes nûke eslen sal sinûka çar heyvê jê çûy. Yanî ev e pêşîlkariyeka wekî bêjin ya mezin e derheqê muwazifê herêmê tête kirin û ez bawer dikem jî ne xelkê Iraqê bi xwe jî digel vê biryarê ne û ji bilî hindek wekî bêjin deselatdar û ev e û ne xelkê herêmê jî ev ê qebûl ket çunkî ew babetê dibêjin ku bi qerz û ev e yanî ser çi esas em qerzî werbigirin. Yanî ev e heqeke, mafeke yê yê herêmê, zulmeke li muwazifê herêmê tête kirin, zulmeke li serweriya herêmê tête kirin û divê çareserî bo hebît çunkî ev e qabilê qebûl Cenabê Wezîr kî li pişt nehinartina mûçeyê mûçexurên Herêma Kurdistanê ye? Behsê hindek layena û navê hindek kesa tête gotin. Wellahî wekû nav em neşên navê kesê bînin. Bes ez xwe dû yanî dîtina xwe wezîra maliyê ev e nîne çunkî heke wekî bijin hindek kesê teyn ser wezîrî da jî ev e ekîd ew biryar e. Bes ez tewequa nakim ke ev e em hemî lomey bêxine terefê wezîra maliyê. Îtar Tensîqî kom bû, gotî çaresera kêşeyên di navbera Hewlêr û Bexdayê derêxistina yasa neft û xazê ye. Qirar ew bû ku di vê xola perlemanî de yasa bihête derêxistin. Çend hind heyvêt mayîn ev xola jî xilas bibîtin, hîç behsê derêxistina yasa neft û xazê nîne. Bo çi? Wellahî qanûna neft û xazê teben ew çareseriya duristî ye ku eva kêşa çareser ket. Beş teve ji 2007 û heta nuke Ev milefeyê may û may û gîro bû. Çendîn miswede, çendîn kombînêt hatine kirin. Bes bi rastî heke ev qanîne der çûba da gelek desthilata dete eqalîma. Ke. Ewa li Kurdistanê bo çi hîç zextek nekir ku ev yasa li Perlemanê Iraqê derbiçît? Wellahî ewa ewa herêmê pê çêbû ya kirî. Bes wextê terefê beramber wekî bêjin Ê harîkar nebît ya nevêt evî babetî çareserî çunkî bi rastî ew qanûn der biçî da gelet mesleheta eqalîma da ku em nûke eqlîmek in dimnê Îraqa federal da em da mifadar bin gelek jê û ev kêşe jî da diyar bin di qanûnê de. Ez bi xwe wisa dibînim wekî bijin kemtirxemî hebûye fî sebîl ev kêşe çareser nebin. Baş e. Bila di mayîk pirsyar ev e bîtin cenabê wezîr. Heta kengî Hewlêr û Bexda dê di nav van kêşeyan de bin? Heta kengî şan dê çin û hên? Heta kengî hinartina mûçeyê bibîte serdêrê hewalan? Xelkê Kurdistanê bi rastî jî yê mandiye. Wellahî heta kengî ez bêjim ev hizra serê wan de û ev eqliyete heke vê çavê xwe yanî vê teserufê bikin ku hikûmeteka merkezî bît, hindî ev eqliyete hebît ev e jî dihermînît. Her wextê îman bi federaliyetê kir û bi distûrî kir, distûrî wadih e yanî ron e. Kar kirin bi distûrî ev kêşe hemî dê hel bin. Bes wextê tu te madê distûrî te bi xwe hindek tenê jê girtin ew ê di berjewendiya te de encam dê bi vî şiklî bin. Herçend em got dimahîk pirsyar lê tiştek hate bîra min meraq dikim. Mesela nûnerê hikûmeta Herêma Kurdistanê hewe dît li Bexdayê got me jî kartên fişarê teyn me jî tiştê destê me de ku em dişên bi kar bînîn. Herêm ne hinda lawaz e wekî hindek lan jê behs dikin. Herêmê çi kartek heye bi kar bînîn? Wellahî Îman Xan tebîetê herêmê û xelkê herêmê wî şiklî nîne ku em wekî bin întîqamê beramberî kesekê bikin. Çunkî me vêt nevêt me ya xwe danay û ev ev hukimraniya li Iraqê jî tê kirin sebebê serekî yê yê hebûna vê hikûmetê her hikûmeta me ya herêmê bûye. Çu cara me ev e nebûye ku em karta dijî êk û du bikin. Bes ta hedekî wekî bêjin lazim xwedan jî wextê gihişte hedekî dê bi xwe ekîd hinder rêkî dîtirê bîn. Bica mebesta nînerê hikûmeta me ka çi bûye çi kart ez teweqa nakem bîte yanî tiştek beramberî tiştekî. Daymen em li gel helê ne. Hel jî ew e ku kar bi dustûrî bête kirin. Ev e dê çareserî bît. Babetê naftê jî qanûna neft û gaz û ew jî li vê kabînê de yanî li vê xola perlemanî de jî nayête kirin. Belê. Gelek spasiyê te dikem hêjayê Kemal Mihemed. Wezîrê Samanên Siruştî tu gelek sax bî û bi xêr bî ser çava. Zor spasî. Zor spas. Zor spas.